tundiya ku derheqê Kurdê Cindireşê de tê kirinê. Şeva Newrozê de ku cejna aşîtiyê û berxwedanê ya gelê Kurd ku pîrozbahiyê tê dike, hemîn gelê herêmê vê bûneyê jî ku şahiya xwe kin, taybet jî gelê Kurd ku li gorî li gorî folklorê xwe di nav hemîn gela de ku vê cejnê pîroz kin. Di vê cejnê de jî îsal hemîn hevserokên dewleta û bi hezaran jî hevalbendên Kurda xwestin vê cejnê pîroz bikin. Hemîn kesayetên welatparêz, demokratîk lê mixabin şeva Newrozê de me dît çeteyên dewleta Tirk êrîşên xwe yên hovane carka di ser Efrînê pêk anîn, taybet jî di navçeya Cindiresê de got dîse jî dîse jî em bêjin mecreka komkujîk pêk anî şeva Newrozê de ser ser çar birayên ku xwestin agirê Newrozê di vê şevê de gur bikin himberî çeteyên DAIŞ'ê wekî tê zanîn got got Cindiresê jî bin destê dewleta Tirk de ye xwestin agirê Newrozê gur bikin li gorî qewmiyeta xwe Kurdî lê mixabin çeteyên DAIŞ'ê ev heval şehîd xistin. Em ê wekî em jî wekî Meclisa Partiya PYD ya Giştî em vê em vê em vê komkujiyê şermezar bikin, em bêjin çeteyên DAIŞ'ê û hevalbendê wê û û Erdogan mesûlê vê vê de vê meczerê ne û em dixwazin wekî Meclisa Giştî ev kes werin muhasebekirinê, kesên ku navê îtîlafê xwe nav kin hemû pêkhatiyê xwe îro jî ew jî berpirsyarê rijandina xwîna Kurdan a Cindresê jî û Efrînê jî. Ji ber wê yekê divê hemû kesên ku destê wan di vê komkujiyê de werin werin cezakirin cezayê xwe bixwin.